Destpêkirina Kobanê bi vî rengî bû û ku ew jî weke Sûriyê bi giştî xaleke man û nemana ya Kurda bû. Di hundir Sûriyê de pêwîstî bi demokrasiyê hebû, bi wekheviyê hebû, bi edaletê hebû ji bona hemû pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê na, ji bona hemû pêkhateyên Sûriyê. Hûn dizanin ku Sûriyê muzeyîkekî bi vî rengî ye, her kes tê de hene. Durzî ne, Elewî ne, Sunnî ne, Şîî ne, Kurd in, ol û netew ne yê ku di hene, Îsmaîlî hene, gelek aliyên ku li Tirkmen in li Sûriyê hene. Evana di nava sîstema heyî de fetisî bûn. Pêwîstî bi zayîneke nû hebû, bi vejîneke nû hebû ku her kes dikaribe bê xwedî maf, bê xwedî deng, bê xwedî hebûn. Pêvajoya serdema ku em niha tê de jiyan dikin pêwîstî bi dîktatoriya ku Esed dimeşandî êdî tehemul nedikir û bi guhertinên Rojhilata Navîn re ev jî mecbûrî çêbû. Kobanê berxwedana ku derxiste pêş bi rêketina DAIŞ û xeteriya wê berê ya ku niha jî dewam dike ji 2013, 14 de heta roja îro 2024 e hine dewam dike li hember wê yekê berxwedana ciwan, xort, keç û xortên Kurd yên ku ji her çar aliyên Kurdistanê berê xwe dan vê derê bi vê dest pê kir, bi biryardayîna ku Kobanî wê nekevê dest pê kir, bi kesên ku di hundir Kobanî de man û gotina ketina Kobanî nedihat xeyalê wan. Bi vê dest pê kir û heta roja îro jî ez dibêjim ew riha dewam dike pêwîstî ji ber ku berdewamkirina wê heye. Fe ez vê bêjim di berxwedana di Kobanî de bûyî pêwîstiya wê di hundir Sûriyê gî de hebû. Lê li hember mêjeyekî tarî, li hember dîktatoriya ku heye, li hember çeteyên DAIŞ'ê, li hember hêzên radîkal yê ku dixwazin dîsa ve civaka pirreng biçewsînin, Kobanî ev yek şikand. Û bi wê re gihîşte serkeftinê, bi wê re berxwedanên gelekî mezin û bedelên gelekî mezin, bi hezaran şehîd hatin dayîn, Kobanî bû bajarê hezar şehîdî û nasnameyên ku derketin tê de, nasnameya Kobanê ku bû êdî em bêjin rênasîna berxwedanê di cîhanekî de, ez dibêjim bi vê dest pê kir û daxwazên xalên ku me gotî edalet û wekhevî û demokrasiyê pêwîstî hate dîtin û herî zêde Kobanê weke cihekî tê de pejirand ji ber ku cografiyeke bi temamî kurd bû. Bi temamî. Belkî bajarê herî zêde yan jî cihê herî zêde di Sûriyê de ku paqij kurd kesek tê de tune Kobanê bû û Kobanê nasnameyeke xwe vî rengî heye kurd Kurdî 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 ye. Kurd jî xwedî taybetmendiyeke berxwedêr in. Zû zû tawîz nadin, zû zû ber nadin. Xwedî îsrarekê ne di daxwazên xwe de. Ji Kobanê dibêjin qafhişk in. Ew qafhişkiya rastî jî di berxwedana Kobanê de derket lê ne tenê Kobanî bûn. Yê di Kobanê de kirin kombûna Kurdistanê bû, gelên Kurd bi giştî û dostên wan bûn. Niha bi rêketina DAIŞ an ku derketina DAIŞ'ê eger ku em qala Iraqê bikin, qala Sûriyê bikin, qala kombûna DAIŞ'ê bikin, ji Sûriyê bi vî rengî dest pê kir berî ez qala DAIŞ'ê bikim. Daxwazên gel yên aştiyane derketina qadê, ketina Esed, piştî wê êdî avakirina yan jî derketina artêşa azad ya ku bang kirin, piştî wê Cebhetul Nusra, piştî wê êdî derbasî DAIŞ bû. Yanî ji Qaîde Xal dewam kirin heta DAIŞ berdewamiya El Qaîde vî rengî û birayên misilman vî rengî li hindir Sûriyê hate kirin. Destekdayîna wê ji aliyê Tirkiyê de pir eşkere hate kirin. Di hindir şerê Kobanê de we qala dîrokê deh, yanzdeh, danzdeh kir lê ez ê dîsa di çarçoveyê Kobanê de binirxînim. Di hindir şerê Kobanê de li ser sînorê Kobanê ew dîmenên ku derdiketin, destekdayîna lojîstî ya çekan ya derbaskirina çeteyên DAIŞ'ê li ser sînorê Kobanê pir derkete pêş û dewleta Tirk bi eşkere eşkere kir bi dewleta bi çeteyên DAIŞ'ê re. Tedawîbûna ev kesên çeteyên ku birîndar bûn derbasî Bakurê li Tirkiyê li Riha li wan deveran li Stenbolê dihatin tedawîkirin. Perwerdekirina wan li wê derê hate destpêkirin. Ev ya tê bala we demdirêj qala Rojhilata Navîn ya nû tê kirin. Bi Rojhilata Navîn ya nû re gelek hêzeke ku herêmê biguhêrê hebû. Baş xerab gerek bihata guhertin. Ez bi vê bêjim belkî Hinekî ferehtir be mijar ne tenê dewleta Tirk be. Heta tu Rojhilata Navîn biguherî Tirk tenê têr nake, dewleta Tirk tenê têrî nake. Lê destekdayînekî ji Tirka re dewleta Tirk re hate kirin ku ev nexşe bi vî rengî were guhertin û welatên Ereban cihên herî zêde ku zerar li vê yekê dîtin. Ev şerê ku niha diqewime li hindir herêmê, şerê Ukrayna ku niha derketiye, di welatê Ereba de li Misrê, li Lîbyayê, li li Yemenê, li gelek deverên din derketiye pêş. Ev ya Êdî mijara şoreşa Bihara Ereba bû heya gihîşte Sûriyê û di Sûriyê de. Bêlî bû ku dewleta Tirk pir destek dide DAIŞ'ê ku dikaribe çi guhertinê bike. Mexabin heta niha bermahiyên wê li gel me ne, li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne. Girtîgehên me dagirtî çeteyên DAIŞ'ê û malbatê wê ne. Û xeteriya vê pir mezin heye ku di va rojên niha de ku desthilata Sûriyê hate guhertin careke dinê xwe bigînin wan deran derî bên vekirin ku derîn bên vekirin berî van wê bi cîhanê de here. Çeteyên DAIŞ'ê xeteriyeke der sînorî ne. Yeke sînor derbas dike, xeteriyeke sînor derbas dike û va li cem me ye, li Bakur Rojhilatê Sûriyê ye. Ku sînor derbas kir êdî kî ku de here ne diyar e. Çawa careke dinê bê yanî bên komkirin, zindî bibin ew jî ne diyar e. Ji ber ku yê destek bide, yê ku destek day hînê heye destek dide. Bi terzekî, bi rêbazekî dinê dewleta Tirk ji bo zindîbûn niha dibêje ez dixwazim dosyeya DAIŞ dest xwe kim. Eceb rastî wê dosyeya DAIŞ dest xwe ke ji bo ku dawî bike? An ku ji bo zindî bike berjewendiyên xwe li Sûriyê hîne berfereh bike cografya xwe û tunekirina da Kurdan armanca sereke ye bi pê xwe bigîne vê yekê ku dikaribe Kurdan weke doz bi dawî bike. Gotinên ku niha derdikevin niha Sûriyê dewleta Tirk di hundir Sûriyê de ji bo çi li hundir Sûriyê? Desthilat hat guhertin. Baş e dewleta Tirk gerek vekişê, venakişê. Ama çeteyên DAIŞ'ê hîn li vir in. Dewleta Tirk dixwaze xwe careke di bigîne kê. Wê demê armanceke vê yekê heye ku di riya çeteyên DAIŞ'ê re be sîstema heye di Rojhilata Navîn de were guhertin, di asteke de doza Kurdî bê tunekirin û ev jî xala destpêkê ya ku dewleta Tirk û akp Erdogan dixwaze. Niha di Kobanê de yê ku hate destpêkirin û yê ku bûn sembol di berxwedanê de û yên ku bûn xalên serkeftinê niha dîsa rojev in. Mînak wê demê yê ku berxwedana herî mezin kir pêşengtiya YPJ'ê bû di şerê Kobanê de. Wê demê yê ku nûçegantiya şer dikirin dîsa mînak bêjim hemî hevalên yanî hêjmara herî mezin ji bo ku ez heqsiziyê nekim hêjmareke gelek mezin hevalê jin di wê derê de bûn. Jinên rojnamevan li wê derê bûn. Yê ku alîkariya li paş perdê dikirî jin bûn. Yê ku di wir de bi ser ket aniha dîsa di xeteriyê de ne. Ez hinekî dîrokê bi hev de girê dime bi destûrê te wisa dixwazim bînim gel hev de. Ewa xalên sereke yê serkeftinê bûn aniha ji bo ku têk herin careke dinê sîstema ku niha em jiyan dikin ya li Sûriyeyê hewldana ku dewleta Tirk dike ew e ku dîsa va destkeftiyên jin têk bihere. Ew jî eger ku sîstemeke weke ya Erdogan dixwaze yan dewleta Tirk dixwaze pêk were li Sûriyeyê, ev serxwebûna jin ya ku di nava ve çend sala de derkete pêş, ev xwebûna jin ya ku derkete pêş, ev hêzên leşkeriyê ku cîhan, cîhan bi giştî rastî vê dibêjim, ji xeteriya DAIŞ'ê xilaskirî derkete pêş. Cara yekem jinek li hem, çek li piştê bê li hember çeteyan bi vî rengî şer bike, bi vî rengî derkete pêş, ew dixwaze têk bihere. Û dizane jî, her kes dizane, xala herî xurt li cem e jin e. Ji bo ku em bikevin gerek jin bikeve. Ev ya xaleke ku ne ku wisa slogana tê gotin yan jî ne ku gotineke ji hewayê tê gotin. Ev ya rastiyek e, ya îdeolojiyek e jin li vê derê ku tê meşandin pir pir xwedî girîngî ye. Fe ji bo wê mînakên gelekî mezin yê berxwedanê di hundir Kobanê de hebûn. Û vê hişt yên jin dibêjim taybet YPJ û jinên ku li hundir Kobanê şer dikirin yan jî berxwedanî dikirin yê ku hişt çavê her kesî li ser vî şerî vebe ev taybetmendiya bû. Di ti şerê cîhanê de bi vî rengî nebûbû. Xwedî derketina ku Kurd û dostên xwe li dinyayê dibêjim ji bo ku ez nebêm Ewropa û Efrîqa û Amerîka û her wekî din li dinyayê derketin li vê hêzê xwedî derketin. Li berxwedana şervanên YPG, YPJ li vê xwedî derketin û taybetmendiyeke ku di dinyayê de dobare nebûyî gerek Di vir de pêş bikeve, bi rakin jor her kes li vê xwedî derket. Belkî ku tabloya yekêniyên parastina jin li Kobanê tune ba, dengvedaneke vî rengî tune bû. Belkî ku serkeftin û feda yanî çalakiyên fedayiyên ku jinan dikirin, yekîniyên parastina jin taybet dikirin, ger ku pêş neketana ji bo parastina axê, Belkî dengvedanek vî rengî tune ba li hundir cîhanê. Fa ez vê bi kurtasî bêjim, çîroka berxwedana jin di Kobanê de bû çîroka serkeftina berxwedana Kobanê û destkeftiyên ku her kes xwe tê de ne xwedî xwedî par dibîne di Kobanê de. Ne tenê Kurd, her kes xwe tê de xwedî par dibîne. Pêwîstiya vê parastineke gelekî mezin heye. Ji ber ku êdî Bû mîrasekî giştî. Kobanê bi berxwedana xwe, bi şehîdên xwe, bi hêza jin û bi guhertina di taybetmendiyên jin de ku çêbûyî, bû destkeftiyeke giştî. Ji bo ku ev bê parastin, niha gerek e hêzên demokrat, Kesên xwedî îdeolojiyên rast ku şoreş rast xwendibin, xwedî li vê yekê derbikevin. Her çiqas sîstemeke nû ya Sûriyê bê avakirin jî gerek bêyî mafê jin, bêyî rewşa ku heye ya ku em niha jiyan dikin di ber çav re bê derbaskirin. Ger ku neyê derbaskirin wê em ê vegerin rewşa berê. Û alem êdî vê qebûl nake. Yanî sîstema cîhanî êdî vê qebûl nake jin kole be. Koletiya ku serî li hember wê rakirî careke di vegerê tê de jiyan bike, civakek pê re dare. Em dizanin yanî civaka me çawa pêş ket û çawa hat guhertin. Ji jin, ji jin bû, ji civakê, ji malbatê, ji jin, civan bi vî rengî hate guhertin. Û rastî jî ku koletiyake dinê vegerê ser jin de çêbe û civak vegerê wek berê kole bibe. Wek berê. Ez wek jinekê dibêjim e rastî. Na ez bi xwe re difikirim ger ku sîstemek demokrat çênebe. Ger ku edalet û wekhevî di navbera zayenda de tune be, cins de, jin û mêr de tune be. Ez ê eceb dikaribim weke deh danzdeh salan berê jiyan bikim? Na, ez nikarim. Ez hûbim serbixwe bim. Hûbim jinek azad bim. Hûbime her çi qasa berê em wisa bûn, lê di vê pêvajoya ku di Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de me jiyan kir, her tiştê me hate guhertin. Va rastiyek e. Ji bo wê jî vê dibêjim. Yê ku hate gotin, taybet mesajek ji bo hemî jinan dibêjim û ji civakekê re dibêjim, ne tenê ji bo jinan. Yê ku me jiyan kir, yê ku em fêr bûn û yê ku hîşt em bibin însanên serhildêr li hember desthilata ku heye, li hember sîstema ku em qebûl nakine, em bûn. Îdeolojiyek bû, fikrek bû. Ji kerema xwe vê biparêzin û parastina vê li ser me jî dikeve bê guman berî her kesî. Lê di dawî de di nava sîstemeke global de ya ku heyî de eger ku gelo Sûriyê bê pêşketine wê jin vegere rewşa berê ema em nikarin vê êdî jiyan bikin. Yanî em ê vegerin rewşeke ji berê xetertir. Di vê hêviyê de ne em ku em dikaribin vê pêvajoyê jî bi awakî diyalog, danûstandin, daxwaza maf, wekhevî û rastî jî ji hemî aliyan de, ji leşkerî de bigire, ji aborî de bigire, civakî de bigire, siyasî de bigire, dawî de em dikaribin vê bînin ber hev de, di hundir Sûriyê de ava bikin. Kobanê dest pê kir, em em niha qala Sûriyê dikin. Em weke bêjin xala dawî êdî ya Sûriyê em jiyan dikin. Diyalogên pêş de gerek pêş bikevin. Jin bi hêzekê cih di navê yekê de bigire. Jinên Kurd çek ranekirin ji bo ku şer bikin tenê bikujin. Rakirin ji bo ku dikaribin jinên dinê jî weke ku ew jiyan dikin ew jî pê re jiyan bikin. Dikaribin rehet, azad, bi awayekî aştiyane jiyan bikin. Û ez bawer im va mafekî mirovî ye, însan e berî her tiştî. Ne, ne, ne daxwazeke gelekî, mucîzeyeke gelekî mezin e ku mirov bêje. Herî dawî ez ê vê bêjim, berxwedana ku 2014 Me bi çavkorî dest pê kir. Kurd hemî tê de bûne ortax, bûne şerîk. Pêwîstiya Kobanê careke din ê parastineke vî rengî heye, berxwedaneke vî rengî heye. Bi rihê 2014 heye û bîtir, jê zêdetir heye. Ji ber ku wê çaxê destpêk bû niha dawî ye. Dawîkirin ji vekirina pirtûkê girîngtir e. Yanî di dawî de çîrokê nas dikî wê kî bigê ku derê. Û Kobanê ji bo Kurdan xala man û nemanê ye. Pêwîstiya Kobaniyan bi vê yekê heye ku di Kobaniya xwe de berxwe bidin. Pêwîstiyan Kurdan bi vê yekê heye ku Kurd Kobanî bê parastin. Û pêwîstiya cîhanê jî vê yekê Kobanî bê parastin ji ber bû ji ber ku bû milkekî cîhanî. Ne tenê êdî di çarçoveya Kurdan de ma. Pêwîstiya demokratan û însanên aştîxwaz bi vê yekê heye ku di Kobanê de sembolên weke Arîn Mîrkan, Rêvana, Jinên Kurd derketin ku dikaribin îro em rehetî herî kêm qala daxwazên xwe bikin û em bêjin em di Sûriyeke nû de wekheviyê dixwazin.